Mêvanê min î niha hûn ê gelekî ji wan hez bikin. Bav û keçek in. Keç bi xwe helbestan jî dixwîne. Bav bi xwe hem mamoste ye hem helbestan dinivîsîne. Em ê hinekî behsa meselên mezinkirina zaroka bi zimanê kurdî bikin. Hûn dizanin yek ji pirsgirêkên serekî li vir ew e ku zarok bi zimanê kurdî mezin nabin. Çima? Ji ber ku perwerde ne bi zimanê kurdî ye, perwerde bi zimanê tirkî ye. Mamoste Mehdî Toguç û keça wî Zeynep Toguç mêvanên min in. Hûn bi xêr hatin her du jî. Cejna we pîroz be. Çawa yî Zeynep tu baş î? Baş im spas dikim hûn çawa ne? Em jî baş in saxiya te. Kurdiya te gelekî xweş e. Spas. Tu çawa fêr bû? Çawa? Tu çawa tu çawa elimî kurdî? Ez bi xêra ez ji çûçiktî zanim ama bi xêra bavê xwe ez dîsa baştir dipeyivim yanî berê. Bavê te li ser te ew dikê ne wisa ew mamostetiya te dikê. Berê ez tirkî dipeyivim bi min dixeyîde. Dibêjî kurmancî peyv e. Xebera wî ye ji ber ku li mektebê mirov dikare zû fêrî tirkî bibe. Mekteb hemû bi tirkî ye. Lê kurdî eger mirov ji zarotî de fêr nebe piştre zehmet e mirov nikare fêr bibe mirov ji bîr dike. Tu gelekî baş dikê bavê te jî gelekî baş dikê mamoste Mêhdî. Zaroka we tenê Zeyneb e? Na, ji xêncî Zeyneb du heb kurikê me hene. Xwedê ji we re bihêle, temen dirêj bin înşallah. Ew jî bi kurdî mezin dibin? Ew jî bi kurdî mezin dibin lê. Zehmetiyê wê çi ne kek Mêhdî? Ji ber ku bi rastî mekteb bi tirkî ne, dibistan bi tirkî ne, jiyana derve bi piranî bi tirkî ye. Hûn çawa çawa hewl didin, hûn çi dikin ji bo ku zarokê we bi kurdî mezin bibin? Bi rastî hînkirina kurdî gelekî zehmet bûye. Di hundirê malê de ji bo vêya em têkoşînek gelek mezin em didin. Ez spasdariya hevala xwe dikim. Ew jî 100% bi wan bi kurdî diaxife. Ez jî bi kurdî diaxifim. Hûn xelkê Em xelkê Mêrdîn in, em ji Qoserê ne. Ji Qoserê ne belê. Bi ya min ya herî muhîm jî ev e, dê û bav bi zarokan bi kurdî bipeyivin, biaxivin. Zarokên min niha carna gelek cara bi tirkî diaxivin di navbera xwe de lê bi kurdî jî zanin. Zanin bi kurdî xwe îfade bikin. Eger dê û bav bi kurdî biaxivin di hundirê malê de bi piştî astekê zarok jî bi kurdî diaxivin. Bêguman guhê wan fêr dibe. Guhê wan fêr dibe. Dibihîzin rojane piştre jî rehet e axaftinê dî ji bo Belê, belê yanî Hînkirinek nepenî yanî ev veya termek perwerdeyiyê ye. Hînkirinek nepenî li gel zaroka çêdibin. Yanî ew deng, ew gotin di binhişa wan de, paşxana wan de bi cî digin. Piştî astekê derdikeve der. Ez karim veya bêjim di salê nodî de, di 92 da de em ji gund derketin. Em çûn bajarekî Egeyê. Zarokatiya me hemû li wir derbas bû. Birayê min herî biçûk yek salî bû. Li wê derê bi hînî tirkî bû. Derdora me 100% ez karim bêjim tirkî bû. Em li mektebê bi tirkî diaxivîn, em dihatin malê hemû tirk bûn, bajarê tirka bû. Lê Xwedê ji diya min û bavê min razî be. Di hundirê malê de qet bi me re qet bi me re bi tirkî neaxivîn. Ez ê vegerim ser wê mijarê kek Mêhdî. Ez dixwazim niha Zeynep ji me re hinekî behsê bike. Zeynep demê li derve Tu bi hevalê xwe re bi kurdî diaxifê. Karin cewaba te bidin? Hevalê min hinek nizane bi kurdî bipeyve. Ez bi wan re mesela dipeyivim nikarin pir Cewaba te cewaba min bidin. Yanî Tu mecbûr bi tirkî vê cewaba re li mektebê li derve mecbûr ez tirkî bipeyivim. Ez nikarim bi wan re kurmancî bipeyivim. Tu ji wan re nabêjî çima hûn Kurdî nizanin, zimanê we ye, zimanê dayika we ye. Ew dibêjin, her kes dibêje em fam dikin ama em nikarin bipeyivin. Ew jî were. Ne anlıyorum ama konuşamıyorum. Ev gotina herî meşhûr e niha li cem me, li vê mentîqê bi rastî di nava Kurdan de. Dibê ez fêm dikim lê ez nikarim biaxivim. Lê çima nikarin? Meselen çawa tu fêr bû, çawa zarokê din fêr dibin ew jî karin fêr bibin. Xuya ye naxwazin ne? Yan dê û bavê wan bi wan re naaxivin? Na dê bavê wan bi wer bi wan dipeyive. Zaten zimanê wan kurdî ye lê ew naxwazin yanî bi tirkî pirtir dipeyivin. Îca Zeynep tu helbesta jî dixwînî ne wisa? Tê yekê ji me re bibêjî niha. Dibe. Kerem ke. Navê helbesta te çi ye? Nesîma. Nesîma. Bavê min nivîsandiye. Bavê te nivîsandiye. Kerem ke. Pinpinîkek jî ji damê bi hewa ket. Baskên xwe li hev xist. Bayekî nerm û hênik. Nesîma bi xwe re rakir. Ne ji bav, ne ji mêr û ne jî ji biran. Bû hewayek xêrnedîtî ji ademan. Nizanim kê û çima ev nav te kiribû. Lê tu, navê te, jiyana te, hemû tiştên te baweşîneke pînpînikê bû. Were nerm û hênik. Tu hatî û di min re bihurî di germistanekê de. Ademên te ji wan xêr nedîtî, tu li sêvên qedexe dielimandin. Firînên te yên nazenîn ne yên bahozên bextreşiyê bûn, ji hezkirinê afirîbûn. Tu ne ya vê dinyê bû, mîna Hacerul Eswed. Ji bihuştê pekiya bû tu, xerabiyê reş kir hundirê te, mîna Hacerul Eswed. Û ya soxî, tu hogirî agir bû, ji xwe tu ne xerîbiyî bû, jîr bû, agira Xwedê bû tu. Roja ku te xwe li agir girt, per û baskên te û dilê min bi hev re kizirîn, pînpînîka min ê delal. Wê rojê dest pê kir bandora pînpînîkê, te bi baskên xwe rakiribaye qederê. Kosmos avêt dawa kaosê, min hew dizanîbû berê xwe bidim ku derê. Ji wê rojê de ne sîma ku xwe bavêjim dilovaniya himbêza wê û ne jî sirek bayê hênik ku hinavên min yê disojin hênik bike. Piştî te her kêlîkê bi çavê murtedekî li min nihêrî, ez kirim nesîmî, di çarmixwa xwe de rakişandim demê, bi gozanê ji bêrîkirinê ez bê ez bêrî kirim ji kom û refan. Wek guran ez gurandim. Ji wê rojê de kela min danakeve û hew kêlan digre birîna min yadê. Dest xweş Zeynep. Spas. Gelekî spas tu her hebî. Tu her hebî. Te gelekî xweş xwend û kirasê te û kofiya serê te jî gelekî xweşkin e. Vê Mêrdînê ne ne wisa? Eh. Gelekî xweşkin, gelekî li te hatine. Spas. Kekê Mêhdî, di vê helbestê de te gelekî behsa agir kiriye. Belê. Çi ye mesela yanî te xwestiye tu Peyameke çawa bidî? Rast e. Çîrokek vê helbestê heye. Rehmetiya diya min rojekê li gund li tenûrê nan lê dixe, kevirekî dide bin bin lingê xwe. Ew kevir ji bin nigê wê dişemite û di tenûrê de werdibe. Wax wax. Belê. Her du destê wê kefê destê win hemû dişewitin. Piştî wê bi meheke wan wefat kir. Yanî ne ji wê şewatê embolî, ji ber emboliyê wefat kir. Xwedê ji we razî be. Me ev helbest ji bo dayika xwe nivîsand. Di wir de ew ew honakên êgir ji ber wê yekê yanî. Gelekî xweş e. Sağ ol, Xwedê ji we razî be. Spas. 100% kesê ku dinivîsîne Dikare bi xweşî helbestên xwe bixwîne jî. Ne wisa? Ji xwe Zeynep gelekî xweş xwend. Tê karibî ji me re tu jî. Ew ji min çêtir dixwîne. Ne wisa Zeynep ji te çêtir xwendiye. Yeke din wê demê tu dikarî ji me re Ez dikarim yeke din bixwînim. Lê Ez helbestê xwe nikarim ji ber bikim. Rast e, hemî hemî şair piranî wisa ne bi rastî. Yanî kêmanî ez dikarim bêjim ê ku min nas kirine ji ber nakin. Me got ziman, piçekî bi ziman têkildar ez ê helbestekê bixwînim. Navê helbesta me Gur û Pez. Kerem. Gurên boz, bêbext û bêsoz. Êrîş dikirin çep û rast ji bo hestiyekî balast. Zik birçî û çavnebar li hespên xwe bûne bar. Ji wan re digotin barbar, xwe dikirin xwedî şar. Berî dan çiyayên bilind, tev da bajar û tev de gund. Lê nihêrîn pezekî bêxwedî hîn nebûye kedî. Çav lê ket her der koz, ziman alast gurên boz. Çû wî serî û hat vî serî, dîtin ku pez bêserî. Gotin metirsin em birayên hev in. Em hatin li welatê we bihewin. Pez li zozanên xwe vekir derî, got, Kerem bikin werin ez benî. Derbas bûn bi teqreqa nalan, berê her der kolan kirin lan. Li her derê teliqîn dêregul, dêregur, gotin berêberê em biçînin bizir. Ji çiyayên bilind olan da zûrîn. Ji pez re gotin bes bikin kalîn. Gotin hûn jî bizûrin wek me. Em naxwazin bibihîzin dengê me. Bixwin wek me goşt û berate, dev ji gihê berade. Gotin ev çi mû û hirî ye, postê bi pirç zêdeyî serî ye. Gotin çi welatekî xweş û geş, ser û bin zêr û dûr in giş. Bi şev û roj em ê bixwin zêr û dur, hûn jî bi zikên birçî bi zarê me bikin zûr. Bi hezar salan pez dibe mirar, lê mejiyê gur qet nabe wêrar. Dest xweş. Gelekî spas. Te gelekî xweş gotiye. Bi rastî jî mesela helandinê, asîmîlasyonê, çawa mirov bixwazin bikin weke xwe, ji nasnameya mirov dûr bixin, mirov hemî tê de dibîne. Îcar kek Mêhdî ez dixwazim vê jî bipirsim, li derek weke Mêrdîn, hûn li wir dijîn ne wisa? Belê rast e. Mezinkirina zarokan bi zimanê dayikê çiqasî zehmet e? Yanî zehmetî gelek wek gava dinê ji me got aniha di hundirê malê de televîzyon, tablet, telefon û her wekî din li derve jî dibistan evana yanî dê û bav mecbûr têkoşînê bi vana hemûyan re bike û yanî mantiqek heye Hîn jî gelek ev bi dayika re ev zêde ye. Dibêjin bira zarokê me hînî tirkî bibin, li dibistanê bira astengiyê nekişînin, bira zehmetiyê nekişînin û ji xwe ziman. Ev yek rast e kek Mêhdî, tu wek mamosteyekî, tu pedagojiyê zanî. Belê. Yanî zarokek ku zimanê dayika xwe nizanibe, wê çawa karibe fêrî mesela tirkî bibe, zimanekî duwemîn bibe? Rast e. Ev qet ev yek qet ne rast e. Mînak Zeynep zarokê min beriya biçin dibistanê hînî tirkî bûn, ji me çêtir jî bi tirkî diaxivîn. Yanî sê saliya xwe de Zeynep tirkiyek pir baş dikir. Em serî de em her gav bi wan re kurdî dipeyivin. Berê hînî kurdî dibin, paşê hînî tirkî dibin. Mixabin piştî hînî tirkî dibin jî Tirkî wan hêsantir tê ka ji ber çi ye gelek sedemê vêya heyî de bi tirkî diaxivin zarok. Yanî di vir de tiştê ku em bikin dê û bav gava dinê Zeynep got ku carna min dixeyî carna ez gelekî ez hingî aciz dibim carna zêde bi tirkî dipeyivin lê ez naxwazim ziman li ber çavê wan reş bikim. Heta ku ji min tê Ez bi başî bi yanî bi xelat ez dibêjim mesela hûn vê hefteyê kî gelekî bi kurdî biaxivin ez ê xelatkê bidim wan. Mesela havîn mînak ez bidim havîn hatiye ji ji berfeşîrê bestenî tirkî dibin dondurma zaf hez dikin zarok. Her gav ez dibêjim kî ji we îro bêtir bi kurdî biaxive ez ê ji wan besteniyekê bikerim. Vî hawî bi hezkirin divê ke em ku li hemberî ziman wan çavtirsiyayî nekin, nefretê em nehêlin nefretê ji zimanê xwe bikin. Em bi wan bidin hînkirin ke zimanekî xweş e, dewlemend e, karê xwe pê îfade bikin. Di her qada jiyanê de kare bi vî zimanî jiyana xwe bidomînin veya divê em wan bidin naskirin bide zanîn. Dest xweş gelekî spas Zeynep ez dîsa vegerme cem te. Ev helbestên dirêj tu çawa ji ber dikî? Ne zehmet e? Berê ez tirsiya bûm ez ê çawa hebkî giran bû ez ê çawa çi bikim ama piştî we min xwend min xwend bavê min jî alî min kir zaten Bavê min alî min dike. Erê. Werê werê min xwend min tekrarlemiş kir û min Te ji ber kir. Erê. Te çend ji ber kirine? Çend helbest? Ev bûa duyemîn yek dinê jî heye. Te ew jî ji ber kiriye. Tê wê jî ji me re bêjî. Dibi ema min hebkî bîra kirî sona wê. Bi qasî ku were bîra te. Ez ê. Tiştê hate bîra te bêje. Ew jî a Melayê Cizîrî ye. A Melayê Cizîrî ye. Şox û şengê, zuhre rengê, dil ji min bir, dil ji min. Awirên heybet belengê, dil ji min bir, dil ji min. Wê şepalê, miskixalê, dêm durê gerden şemalê, cebheta biskan semalê, dil ji min bir, dil ji min. Zulf û xalan, nûn û dalan, wan ji min dil bir bi talan, goşên qewsê hîlalan, dil ji min bir, dil ji min. Dêm nedîrê, bû ebîrê, xemrî û gîsû herîrê. Sîne kir amanca tîrê, dil ji min bir, dil ji min. Sûrşerînê, nazenînê, kuştim û nakit yeqînê. Wê bi çengala evînê, dil ji min bir, dil ji min. Fetl û taban, da xuraban, ebleq û cohtê şebaban. Dame ber pence û kulaban, dil ji min bir, dil ji min. Xweş xeramê, ez xulamê, nazikê şîrîn kelamê, tûtiya eyvan meqamê, dil ji min bir, dil ji min. Mahîroyê, Miskîboyê, Sûrpelengê, Şêrîxoyê, wê bi zulfa şubhe goyê, dil ji min bir, dil ji min. Her du weşman, naz û xweşman, kê ji ber wan eql û hişman, saeta min dî bi çeşman, dil ji min bir, dil ji min. Roniya çavê melayî ew tecelliya te dayî ya ji Ehmed dil revayî dil ji min bir dil ji min. Dest xweş. Dest xweş. Te gelekî xweş xwend. Ev helbesteke zehmet e. Gelek gotinên biyanî tê de ne. Bi rastî zehmet e ji ber kirina wê jî lê Xuyayê tu gelekî jîr î Zeynep. Tu gelekî serkeftî ye. Tu her serkeftî bî înşallah. Û spasiya dê û bavê te jî dikim ku alîkarî û piştgiriya te dikin. Ez gelekî kêfxweş bûm bi mêvankirina we. Hûn ser çavan re hatin careke din.